Temaşevanên hêja em derbasî Îstanbulê dibin. Hilbijartina Desteya Serokatiya Îtlafa Niştimanî ya Sûriye pêk hat. Serokê Îtlafê Sûriyê jî hat hilbijartin. Hevkarê min Azad Altun li gel min e ji Stenbolê. Azad girêdayî hilbijartinên Desteya Serokatiya Îtlafa Niştimanî ya Sûriyeyê agahdariyan ji te werbigirim fermo Azad. Belê Cemal, civîn berî niha bi dawî bû, konferansek jî hate lidarxistin. Piştî bi taybetî hilbijartinê serokê nû yê Îtîlafê konferansek medyayê birêve bir û her wiha di vir de behsa proseya çareseriya kêşeya Sûriyê, mijarên ku di konferansê de hatine nîqaşkirin bi taybetî yek bi yek behsê wan kir. Behsa proseya Efrînê jî kir, ew binpêkirinên li wê dirê hatine pêkanîn bi taybet hem sizadana kesên li wê dirê û hem jî ji bo pêşîlêgirtinê jî hindek bi taybetî egera avêtina gavan jî behsa vê yekê jî kir. Bêguman gelek sernavên giring hene. Civînê du rojan berdewam kir. Encamên vê civînê yên siyasî çi ne? Em ê li gel Abdulbasît Hemo biaxivin. Ew niha mêvanê me ye Cemal. Keke Abdulbasît Hemo bi xêr hatin. Em dixwazin pirsyar bikin. Yanî gelek mijar hatine axaftin îro li vê civînê. Çi bûn ew mijarên sereke yên ku zêdetir di vê hilbijartina bi taybetî Îtîlafê de derketine pêş û ji me re behsê bikin? Belê roj baş, dem baş bû ew Kurdistan 24. Yanî ev du rojên kong civata giştî ya emîndariya giştî ya opozisyonê Îtîlafê li Stenbolê derket. Di wir de yanî tiştê herî balkêş û xuyayî bû ew guhertinên demokratîk û hilbijartinên ku ji bonî serokatiya Îtîlafê û serokatiya siyasî hate hilbijartin. Di vir de serokekî nû hate hilbijartin û kesên cigirê wî û kesên emîndariya giştî jî hate hilbijartin komîta siyasî. Ev yek jî hek xala bû ji ber ku îro di sîstema Îtîlafê de her sal Carekê ji mafê vê civata giştî ye ku serokatiya wê biguherînê û serokatiya siyasî jî. Di vir de jî ser xalên siyasî hate behskirin, ser xalên rêxistinî hatin behskirin. Yanî îro weke xiştekarek hebû, wek her car. Lê di vir de jî tiştekî nûtir hebû ji ber ku guhertina serokê Îtîlafê hate guhertin û kesên dîtirê pê re. Belê, em ê werin ser serokê nû jî ji ber ku hinek mijarên siyasî jî hene bi taybetî di encamên hilbijartina vê proseya îtîlafê de. Lê ENKS'ê jî nekarî kandîtê xwe diyar bike di nava îtîlafê de. Sedemên wê çi bûn? Hindekî hûn dikarin ji me re jî behsa wê yekê bikin. Zanê ew hinekî civîna Encumana Kurdî ENKS'ê û Partî Demokratî Kurdistan Sûriya hinekî hat pêk nehatiye ji ber ku gelek sedem û zirûfin hebûn ji ber ku hundirê Rojava û hundirê welat û korona yanî hinekî ew civat li paş hat kirin lê posta Kurdî her dimînê. Di wir de jî hevalê me Doktor Ebdulhekîm du salê wî wek qanûnî tewa bûbû. Ji ber ku destûra îtîlafê qebûl nake du sala zêdetir bimîne, çi serok jî be, çi cigirê serok be, çi mîndyara giştî. Lê wek hevalê me Doktor Ebdulhekîm wê berdewam be li cihê xwe heta ku hingî biryara Komîta Navendî ya Enek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û helbet biryara Encûmena Kurdî ku ji bo nî karibê biryarê bidê û destnîşan bike bi şeklekî dawî. Baş e, ez dixwazim li ser vê pirsê ew Salîm Mostad serokê nû yê Îtîlafê yanî serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê di vê proseyeke krîtîk de esas hate hilbijartin. Yanî hindek nirxandin hene dibêjin di van demên pêşeme de wê Rojhilatê Firatê derkeve pêş di siyaseta bi taybetî di deverê de. Gelo çi pêwendî heye di hilbijartina serokê nû û her wiha vê Proseya nû ya ku li deverê li Sûriyê jî wê derkeve pêş û her wiha digel vê yekê vekirina deriyê Îdlîbê jî ev di heman demê de çi peyamê dide li gel vê proseya hevahengiya ku niha dimeşe? Rast e hinekî çek çaresnivîsa Sûrî û çareseriya Sûrî giştî bi tevayî bi hev re dimeşê. Lê car cara herêm ji herêman cuda ne. Germbûn cihna heye, tifaqatin cihna heye ji ber ku Sûriye hatiye parçekirin wek menatiq nifûz. Lê îro bêhtir ber bi çav e bakurê Sûriyeyê bi taybet û ez karim bêjim yanî îro Rojhilatî Ferat pêşerojê de wê bibe cihê guhdaneke navdewletî û herêmî li tifaqatin gelo wê çawa bê. Helbet berbiçav e îro Bakurê Sûriyeyê û taybet Rojhilatê Ferat. Ew jî dimîne ser encamê îtîfaqiyatên van welatên mezin wek Rûsya û wek Amerîka ku çawa civîna Biden û Putin li hev rûniştin, helbet tiştin hatin encam kirin û ji ber vê yekê jî ew tifaq hate erêkirin ji bonî ew mebera Bab el Hewa ya Idlibê hate nûkirin. Ewana hinekî dilxweşiyekê de lê ne bi temamî bû. Li cih nedî jî hate behskirin lê ew tenê hate kirin. Ewana hinek dê nîşankirin in û kilîteke dest danûstandineke nêzîkbûna Amerîka û Rûsya li ser krîza Sûrî dest dibe. Gelo wê heta kîja astê çareseriya Sûrî be? Lê ez bawer im hinekî Bakurê Sûriyeyê ber bi çavê herî giring e li pêşiya va welatan. Wekî Rojhilatê Firatê jî ku di heman demê de were rojevê. Baş e yani di van di vê civînê de ev belê di vê civînê de ev yek hate axaftin. Mesela yani nêzîkbûnek di navbera Amerîka û Rûsyayê de heye gelo ji bo çareseriya siyasî ya Sûriyeyê dahatûyê, çareseriya kêşeyên Kurdên ku li deverê koç kirine, her wiha mal û milkên wan hatine desteserkirin. Dîsa digel vê yekê wek tê zanîn proseya Cînevê wê çiqasî aktîf be, berî niha li Astanayê jî wek tê zanîn civînek çû serî. Her wiha rola Tirkiyê mesela di vir de aktorekî siyasî ku tu jî vê proseyê ji nêzîk ve dişopînî tu çawa dibînî encamnameya vê civînê? Belê yanî îro behsa gelek tişta ev binpêkirinê ku çêbûn behs bû çareseriya Sûrî tevayî taben cihê dilxweşiyê dema ku welatekî ev deh sal e krîza Sûrî dirêj kir. Yanî Rûsya Amerîka ku li hev bikin wê hinekî ev dewletên herêmî jî erê bikin û wê bikin tifaqekê. Bêguman Astana jî piraseke başqe dimeşî. Hûn dizanin jî Sûçî jî. Lê hemû jî erê dikin ser biryara Yekîtiya Netewa ya ku 22 54 hemû bê ino krîza Sûrî di bin sîwana Yekîtiya Netewa li Cinêvê dibê. Hemû jî erê dikin. Lê dema ku Rûsya ew nakokiyên di navbera wa de û Amerîka kêm bibe, bêguman wê bandoreke pozîtîf bike li ji bo çareseriya Sûrî û xelkê Sûrî vegerin û helbet dewletên herêmî jî rola wa herî giring e. Yanî divê em bizanibin em wek Kurd taybet îro em di vê cografyê de ne, ev cografya em bêjin nebêjin welatekî cîran xwedî rol e di NATO de ye, di bi Rûsya re têkiliyê xurt e, bi Amerîka re xurt e. Yanî îro di opozisyonê re têkiliyê wê xurt in. Gelek doseyê destê wê de. Îro gelek tifaqat li hev dikin li Efxanistanê, li Lîbyayê. Yanî îro nêzîkbûneke Tirkiye li welatê Ereba dibe. Yanî ev hemû hinekî bandor dike. Divê em Kurd hinekî hişyar bin û em di kîjan cografyayê de ne. Em dosta çêbikin, em ne dijmina çêbikin. Ji ber ku îro Em Kurd cografyekê ku kes pişta me negire em an ber ninga diçin yanî ev rastiyek e. Divê em karibin çawa dostê xwe çêbikin û em karibin dewletê cîran re danûstandinê aştiyane bikin ne bes lo slogana û em miletê xwe tehf din sloganê bi rastî ku winda bibê. Îro em bi hacetî ereban e, bi hacetî siryanan e, bi hacetî tirkomanan e ku îro qedera Sûriye, pêşeroja Sûriye ji bo destûrek nû tê avakirin ku ji bonî prosa Cinêvê û Komîteya Destûrî Ku destûreke nû Sûriye bê kirin, em Kurd cihekî xwe yê taybet di destûrê. Heger em Kurd di destûreke Sûriyeyê de mafê xwe qezenc nekin, ew slogan û ev heykeliyatê ku ji xwe re çêdikin, dîlan û gotina dibêjin, ewana kes îtîrafê pê neke, dimîne weke ku berfa li nav germê de bimîne. Yanî ev tişta wê bi zû bihelê. Helbet Em wek Meclisa Kurdî xwendina me ya siyasî em dibînin in û em di vê prosa siyasî ya dewlî de ku em karibin wek Kurd dosta ji xwe re çêkin û em rolê ser masê hebin ne li pişt masê bin û ku wek hinek dixwazin me bikişênin dervî masê. Ê baş e, mesela ev demeke dirêj e Îtîlaf di warê çareseriya siyasî de nekare zextan li Amerîkayê, Welatên Yekîtiya Ewropayê her wiha Rûsyayê jî bike. Yanî hinek prose bêguman li derve li gor berjewendiyên welatên serdest pêk tê. Ev yek ji aliyê şîroveyan ve jî tê dîtin ji xwe aktorên siyasî yên li Sûriyê. Lê Îtîlaf her wiha dîsa aktorên siyasî yên Kurd çawa dikarin di vê proseya nû de ku êdî hew kare civaka Sûriyê barekî girantir hilgire ê koçberiyê, ê şer û her wiha di navbeynmayînê de ku nekare vê jiyana xwe berdewam bike Çareseriyeke çawa dikare bi zextan daxilî vê proseyê bike? Îtîlaf îtîlaf hewldanê xwe dike ji hemû aliyê. Têkiliyê xwe bi Ewropa re, bi Amerîka re, bi dewletên cîran dike. Yanî îro destwerdaneke navdewletî herêmî di Sûriyeyê de heye. Îro zêdeyî Sûriyeyê ne rejîma Beşar Esed dikare tişta bike û ne opozîsyon kare. Îro ev dewletên mezin dema li hev bikin, dewletên herêmî îro pêşeroza Sûriye wê çareser bibe. Yanî krîza Sûriye krîzeke navdewletî ye. Ne mesela îro vê ye ya vê ye her kes karê xwe dike lê bêguman dawî jî li ser masê ev welatê we. xelkê we bêne ser masê, çi rejîm bê û çi opozîsyon. Ji ber vê yekê jî biryara navdewletî ino du eş in di krîza Sûriyê de. Opozîsyon alîkê ye û rejîm alîkê divê li ser masê li hev bikin, garo destûrekê de ino di wê destûrê de jî mafê hemû pêkhateya pêk. Di wir de jî em wek Kurd herî akterê mezin in yanî got em rola xwe bilîzin dema got em yekrêz bin, em karibin cihekî rast bimeşin ne li bal dera û belawela bin her ro yek berê min li vir bê û berê dî ê li vir bê û her yekê bi awakî miletê Kurd winda bike divê bû silama li kîja alî ne em. Em wek Kurd kêleka Ereba ne, kêleka şoreşa Sûrî ne, kêşeka pêkhateyê Sûrî ne, kêleka divê em va cîranên dordorê xwe ber bi çav bistênin, ne hema wela bêjin wela ka em ne li vir û ne li vir in wek ku hinek dixwazin miletê Kurd bidin alîkî ku nizanin kû derê ye. Baş e Tirkiye di vir de li ku ye Kek Ebdulbasit? Yanî hûn wekî siyasiyekî Kurd vê proseyê çawa dinirxînin? Yanî rola Tirkiye di çareseriya kêşeya Sûriyê de çi ye? Ev proseyek ku hûn van civînan li dar dixin, hindek encamnameyên radigihînin. Tirkiye di çavê we de li ku ye di warê çareseriyê de? Tirkiye dewleteke NATO de ye. Di têkiliyê bi Rûsya re xurt in, bi Amerîka re xurt in, bi Ewropa re xurt in. Opozîsyon û têkiliyên pêkhatê dî têkiliyê wa pê re xurt in. Roja roj de yanî îro dewleteke xwedî rol e yanî. Bêjin nebêjin kes nikare vê tecawuz bike. Evana Tirkiye bi aştiyane mirov kare danûstandinê bike. Bêguman em wek Kurd jî Dema aramî û aştiyane çêbê ji bo me Kurdistana Sûrî, miletê me yê dîtir aliyê xetê jî di aramiyê de dijî. Yanî ew nakokî û dijatî û kîn zirarê dê doza gelê Kurd. Ya duwa jî em karibin Ereba li kêleka xwe ya başûr, Ereb û dostê xwe nêzîkê xin û doza me dozeke demokratî ye, dozeke aştiyane ye. Ji ber vê yekê jî em bi awakî siyasî li dozê ne ji şakê gotinê helwesta û şîarata dibêjin Kurd dostê xwe bikin ev a herî stratejîya baş e û heta niha jî ene kesê hewldan dike li hemû ciha jî yanî danûstandinê diplomasî çi di warê komîteya navend komîteya derve ya ene kesê çi di hundirê îtîlafê de em dosta çêdikin ku em karibin doza me dozeke demokrat e em Sûriyeke demokrat û federal dixwazin. Hemû pêkhat heqê wê bê Sûriyeke ku ji mafê hemû kesî jiyan bike, ne ji bo Sûriyeke Erebî yan jî Sûriyeke Îslamî ya Sûriyeke di xizmeta Beşar Esed de bê. Baş e. Kekê Abdulhaq Basit Hemam gelek spas dikin ji bo agahiyên ku we raber kirin bo Kurdistan 24. Cemal belê Abdulbasit Hemo jî wekî behsê kir ya rastî Kurd li proseyeke çareseriyeke demokratîk in li Sûriyeyê û her wiha ew dixwazin ji bo ku di destûra Sûriyê de bi awayekî giştî mafê wan yên rewa werine pesendkirin û her wiha di nava wê destûrê de bi awayekî hêz cih bigirin. Lazim e Kurd proseyên siyasî baş bixwînin û her wiha digel van civînên ku li dar dikevin pêwendiyên xwe li gel hêzên sereke yên navdewletî jî xurttir bikin digel Ereban û her wiha digel welatên wekî Tirkiye û Amerîka, welatên Yekîtiya Ewropayê û her wiha Rûsyayê. Bêguman ev hilbijartin jî li gorî Abdulbasit Hemo di proseya pêşiya Sûriyê de ya çareseriyê de dibe ku fokseke ji bo Rojhilatê Firadê jî proseyeke nû peyama xwe di nava xwe de dihewîne. Ev jî divê bala Kurdan bikişîne li gorî bi taybetî Abdulbasit Hemo. Belê rûdanên ku li vê derê bi îro qewimîn ev du roj in ji bo çareseriya kêşeya Sûriyeyê bûn. Diyar e ku di rojên pêşiya me de wê hîn bi sernavên germtir werine rojevê. Cemal. Belê spasiya te dikim Azad, spasiya Kekê Ebdulbasit Hemû nûnerê ENKS di vê konferansê her wiha hilbijartinên desteya serokatiya Îtîlafa Niştimanî ya Sûriyê.